آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكاملين المكملين الذين ما زالوا لإعلاء كلمة الله غازين ومجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين خيرا فوفقه في كل خير، ومن أراد الإسلام والمسلمين شرا فخذه أخذ عزيز مقتدر. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم، لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه، كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة، وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة، ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. صدق الله العظيم. Xwedayê Teala Qur'anê da suretê Qiyame da di ayeta 16 heta 25 da wiha dibêje: Ve la tuharrik bihi lisanaka, nelepitêne bi Qur'anê zimanê xwe, yanî wextê Cibraîl xwend ji te re tu ji zimanê xwe nelepitêne. Lite'cele bih, ji bo ku tu ecela muhafaza wê bikê, tu ezbere bikê, tu bi'elimê, ji bo wê nakê zimanê xwe nebe û nêne. İnna aleyna cem'ehu, Xweda bê muheqeq ku em Qur'anê bixine sînga te de, em bixine hifza te de li ser me ye, we Qur'anehu ku em bi te bidine xwendin jî li ser me lazim e. Fe îza qere'nahu, di vir de yanî qîraet ê Cibraîl de Xwedê Teala gotiye wextê ku em bi te xwendin vê Qur'ana heq de, fettebi' Qur'ane. Melal Kerîm, dengê te xweş nayê çika wisa xirte xirte net bike bira nêzî te be, berê wê li te be, ca xwe mîqrefonê nêzî ye bika û bira neleqe jî, bira neleqe, bira neleqe wisa berê berê wê li te be neleqa. Telefon sabit e, min daniye pencerê sekiniye. Ê dûrî dûrî te ye. Na nêz e. Ê wisa ew dika. Nava min û telefonê de kitêb e. A minê ew kê wisa mira kitêb tune be ca wê kitê wê kitêbê ji arayê derxe. Ê me ez ê çawa bikim? Ha a binê ha ana xweştir e a. Belê. Ha ana a ana baş a a awa baş a. Belê. Pir firq e. Fe îza qere'nahu Di vê zemanê ku me da xwendin Quran bi te, yanî Xwedayê Teala di vir de qîraetê Cibraîl qîraetê xwe daye ew kirin, Fettebi' Qur'ane, tu jî bibe tabi'î qîraetê Cibraîl. Yanî Quran di vir de mana qîraet e, mana xwendin e. Thumma inna aleyna beyaneh, û tu wilo ecele dikê, tu zimanê xwe dibê tênê ji bo ku tu muhafeze bikê, ji bo ku tu bixwênê ya ji bo ku tu mana wê nakê bielimê, Xwedayê Teala dibê Thumma inna aleyna beyaneh, li ser me ye ku em te hînî mana Quranê jî bikin, mana Quranê ji te re bêjin. Kella men'a bibe ji vê ecelekirina ha nakê, bi ya ku tu zimanê xwe dibê tênê û tu ecele dikê, bel tuhibbûnel acile, hij ya ecelê dikê, we tezerûnel axire û tu terka axiretê dikê. Wucûhun, Xwedayê Teala dibê hinek rû hene, yewmeîzin wê rojê, nazîre, rohnayî didin, îlâ rabbîhâ nazîre, ba li Rabbê xwe ve dimeyzênin. We wucûhun yewmeîzin, hinek rû jî hene wê rojê, basîre, me'dê wa kinî ye, ebûsin, qemterîn in, me'dê wa nexweş e, kumûsî ye. Tezunnu, zan dikin, en yuf'ale bîhâ, ku werê kirin bi wan wucûha, faqîre, ku hestiyê pişta wan bişkênin, yanî ku werê şikandin, mano belkemî dibêjinê de wextê hestiyê pişta însan tê şikandin, însan xwe li piya nikarê bigirê, nikarê rabê. Yanî wilo me'dekî pîs bi wan re tê, wilo zan dikin ev texmîne ha ku wê pişta wan hestiyê wî bişkê. Îmam Zemexşerî Xwedaya Teala jê razî bê tefsîra van ayeta de di tefsîra Keşafê de wiha dibêje, Dibê we demîru fî bîhî lil Qur'anî yanî la tuherrik bîhî ew demîra wî raci'î bal Qur'anê ve ye. We kane Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem dibê hebû Resûlê Xweda aleyhî selatu we selam îzâ luqînel wehya dibê wextê wehy jê re leqay wehyê dihat wehy jê re dihat naza'a Cibrîla el-qîraeta wî jî bi Cebraîl aleyhî selam re dixwend. Welem yesbir. Seyda îza loqîne çawa? Seyda îza loqîne çawa? Îza loqîne? Luqîne el-wehya yanî wextê leqa ew ka wehyê dihat wehy jê re dihate xwendin. Na leqa leqa kirin ez ram leqa ew ji te viya loqîne ji telqînê ya telqîn. Yanî luqîne. Yanî luqîne nebiyyu el wehye. Yanî ev ya di mef'ûla xwistî ye. Di mef'ûla xwistî ye. Yanî wextê ku Pêxember aleyhisselam bi wehyê dihate telqînkirin yanî bi ser li serê dihate xwendinê. Yanî dihate xwendin jê re, dihate gotin. Yanî aws, aws, aws. Naza'a Cibrîla el-qîraeta. Dibê Pêxember bi Cebraîl aleyhisselam re wî jî dixwend. Welem yesbir illa en yetimmeha û sebir nedikişand ku heta Cebraîl temam bike wî jî pê re dixwend. Tu gere min got, Ez olan, tu di paşê gere li dengê xwe godarî kî ya. Tu li dengê xwe godarî kî tê ferq bikî ku ew ka te çi ye. Ez dibêjim jî tu önemê nadî ya dengê te xweş nîne. Wisa net nê. Mesela sê mala wî sîwan dixwînin evê dinê divê net tê. Tişkî heye di ber dengê te û aparo ye tiştekî heye ya. Tişkî ji wê arayê derxe. Nêzî nêzî xwe bide nêzî xwe bide. Belê. Yani ez ji bo ku înternet li her cî xweş nakişênê, ciyê ku dikişêne ez hatime wê derê. Ne ne bela qey min ê tişkî di ara we de heye. Tişkî di ara te û mîkrofonê de heye. Dengê min li berê ye. Mikrofon, telefon li ber devê min e. Yanî nêz e. Ê ana baş e. Ana xirexir tune. Wextê ku tu xeber didî indî çawa çêdibe nizanim. Ana baş e. Nizam bide ji hineke dîtir ku te ew kê wa vekirî bin jê qe nexle mîç nade. Na na girtî ne ev ê tava girtî ye. Ê de heyne. Mene. Ve lem yesbîr îlla en yetummeha Pêxemberê Xuda bi Cebraîl re dixwin sebir nedikişand heta ku Cebraîl temam bike. Musaraeten çima wilo ecele dikir îlel hifzî ji bo ku pêxember Quranê zom bike ve xewfen û ji bo ji tirsa min en yetefellete minhu ku jê bifiltê ji berê herê ji ji wê ecele dikir bi Cebraîl aleyhîsselam re dixwend. Fe umira hate emirkirin pêxemberê Xweda ji teref Xweda ve bi en yestansite lehu. Ku mesela ji wextê Cebraîl wehy anî Quran xwend ew jî sukûtê bike, mulqiyen îleyhî bavêjê bi bal bal Cebraîl bi bal wê wehyê ve bi qelbîhî bi qelbê xwe bihisênê we sem'îhî bi guhê xwe bihisênê. Belê. Belê. Heta yeqdiye îleyhî wehyehu heta ku wehya Cebraîl temam bibe. Summa yuqeffîhî bid-dîrasetî peyre vêca pey xwe ku Cebraîl ya xwe xelas kir ew nake vêca dersa xwe dewam bike îla en yersexe fîhî heta ku wê dersê tam bike kok bide. Yanî pey wê re tekrar bike. Wel me'na, me'na ayetê wiha tê, yanî la tuherrik lîsaneke, nelebitêne zimanê xwe bi qîraetil wehyî, bi xwendina wehyê, madame Cibrîlu selewatullahî aleyhî yeqre'u, heta muddetê ku Cebraîl aleyhîsselam dixwênê di nexwêne. Lite'cele bîhî, yanî lite'xuzehu ala eceletin, ji bo ku tu Quranê zend bikî li ser ecelê. Ve li'ella yetefellete minke ji bo ku ji ber te xilas nebê nefiltê. Û summa ellele nehye anil eceleti bi qewlihi peyre Xwedayê Teala elet anî çime ku wilo neke eletê nehyê ji vê ecela ha û Xwedê Teala nehya pêxember kir ji ecelê bi qewlihi bi gotina xwe ku inna aleyna cem'ehu fi sadrika Xweda got li ser me lazim e ku em Quranê Top bikin sînka te de bidine hevdu tu hifz kê. We îsbate qîraetihî fî lîsanîka û em bidine belîkirin xwendina Quranê jî di zimanê te de ku tu karibê Quranê bixwînî. Ev li ser me ye. Fe îzâ qera'nâhu yanî ce'ale qîraete Cibrîle qîraetehu. Xwedê Teala di vir de xwendina Cebraîl gerandiye xwendina xwe. Wel Qur'anu el qîraetu yanî Quran di vir de mana çi ye? Mana xwendina. Fettebî Qur'anehu, tu jî bibe tabi'ê xwendina wî. Fekun muqeffiyen lehu fîhî, tu jî eynî li wê pê re mesela bisekine li pey, wela Mesela muqeffî yanî ev tu ve tu ve peyrevê tu ve peyrevê wî yanî wî teqîb ke ha. Yanî li pey wî nakê. Ha. Belê. Li pey wî nakê û mesela wela turasîlhu, nede pişt hema ecele neke pê re. Rasele ra pê ra nexwîne pê. Rasele yanî ku ew bikin yanî bi hev ra bi hev ra bibêjin. Na na qoro qoro şeklê ne ku bi hev ra dixwînin ya. Ê bi hev ra yanî qoro şeklê eger ji tirkî bêjin bi hev ra. Belê qoro belê. Te dîsa kevirkê xwe danî min. Belê belê. Wata hemîn nefseka nefsa xwe bisekinîne bere nefsa te sukûtê bike ennehu la yebqe geyre mehfûzen ku ev Quran namênê ku nayê muhafezekirin belkî Xwedê Teala wê bixe hifza te Xwedê muhafeze fenehnu fî zemanî tehfîzihî Xweda divê em di kefîltiya ku em Quranê bi te bidine muhafezekirin ezberekirin. Thumma inna aleyna beyanehu û peyre Xweda dibê lazim e li ser me ku em mana wê jî bi te bidine hînkirin. Yanî îza eşkela aleyke şey'un min meanîhî wextê ku muşkel bibê, nekufş bibê li ser te tiştek ji mana Quranê, ke'ennehu kane ya'celu fil hifzî wes-sualî anil ma'na cemî'en her wekî ku mesela Pêxemberê Xweda ecele dike ji bo ku muhafeze bike, ezber bike û wes-sualî anil ma'ne cemî'en ji bo Ku mana wê jî mesela hîn bibe, îda Xwedayê Teala got, mesela ji bo wê yekê wextê ku mesela ji bo vê bê ecelena wê jî te bidine zanîn. Yanî dibê kema tera ba'de el-hirasî bê tu çawa hinek însanê aşiqê li ser xwendinê elel-ilmî li ser ilmê tu dibînê ku mesela wilo ecele dikin ji bo ku zem bikin ji bo ku bielmê manayê fehm bikê yanî wilo neke. Seyda di vê ayetê kerîme de hebe hebe Seyda di vê ayetê kerîme de Xaliqê me Rabbê me ji me re dibê kî ev Qur'ana ku ji Hezretî Muhammed aleyhî selatu weselam re mişandiye tamamîle muhafeze kiriye ti tiştekî xilelekî nekare bigihîjê kê û ne jî ji quweta mexlûqek tiştekî zirarkî bigihînê kê. Bira qelbê we her tiştê we di heqê Quranê de saxlam. Belê, kerem kesê de, kerem, rast, tamam. Mela Kerîm dewam ke. Ve nehwu. Elo Mela Kerîm. Çima jê ket? Xwedê Teala bê we la te'cel. Belê. Ê dengê te nayê haydê bêje. Kerem ka. Kerem bê, kerem kerem. Deng nayê. Ha bêje dengê te arakî ne kes. Bêje bêje. Wela te'cel bil-Qur'ani min qebli en yuqda ileyke wahyuh. Û Xwedê Teala di sûretê Taha ayeta 114 de dibê ecele neke bi Qur'anê berî ku mesela wehy temam bibe ecele lê neke. Xwedê di vir de jî ku Xwedayê Teala ji pêxemberê me gotiye ecele ji bo hifza wê ji bo mana wê ecele neke. Kella ev red'un li Resûlillahî sallallahu aleyh ve sellem an adetil eceleti, Kella ev men'a ji Pêxemberê Xweda aleyhî selatu ve selam e ji wê adeta ku ecele dikir. Yanî ji vê adeta xwe men'a bibe ecele neke. Ve înkarun leha aleyhî û înkara vê ecelê ye li ser Pêxember û Xwedê Teala dibê ecele neke. Ve hessun alel enati ve teweddeti û hem teşwîqa Li ser ku pêxember hêdî û bi sebr bê. Ve qed balaga fî zalike bi îtba'ihî qewlehu û mubalaga kiriye di vê de jî bi mutabaeta gotina vê ayeta ha ku Xwedê Teala gotiye bel tuhibbûne el-acile tu hij ji ecelê dikê ke'ennehu qala her wekî ku Xwedê Teala halo gotiye bel entum ya benî Adem. Yanî ev bel tuhibbûne el-acile te Seyda ev ya ne ji Resûlullah re ye ya ji însana re ye. Seyda dîsa bêje Seydayê me Weysî. Yanî her wekî ku Ev bel tuhibbûne el-acile ve tezerûne el-axirete ev xîtab ne ji Resûlullah ji însana re ye. Yanî ev ya Xwedê Teala dibê kî însan ji ecelê hez dike. Ecelê hez dike û axîretê ez ji bîr dike, terka axîretê dike. Yanî ku Xwedê Teala ji pêxember bê eslê însan ev e, tu ê ewana ê dinyayê ne ê te yê axîretê ye. A ê te yê axîretê de jî dayî te de ecele neke tab'ê qîraetê be, ayî her tiştî qîraetê Quranê aîdê me ye, hîfza wî, ezberkirina wî, mana wî em ê te bidine hînkirinê. Îca ev ya bi tirkî ê pêxember nabe yanî xîtaba pêxemberan nabe. Yanî her wekî ku Xwedayê Teala dibê hûn niyaza wê Adem, li'ennekum xuliqtum min ecelin, hûn hatine xulqandinin ji ecel, ser ecelê, we tubi'tum aleyhi û tebî'etê we ser ecelê çêbûye. Yanî ecele ji bûye ji tebî'etê we, ji exlaqê we, te'culûne fî kulli şey'in hûn ecele dikin di her tiştî de. Ve min themma ji bo yekê tuhibbûne al-acile hûn ji eceleyê hez dikin ve tezerûne al-axire hûn terka axiretê dikin. Belê. Dengê te çû Seyda. Seydê me Ebkerîm jê keta. İnt. Kerem ke. Kerem ke, kerem ke. Tamam. Ve min themma tuhibbûne al-acile ji bo wê hûn ji ecelê hez dikin ve tezerûne al-axire hûn terka axiretê ya paşî dikin. Ve quri'e bil-ya'i ve huwe ebleğu yanî ve yezerûne al-axire bi ya'ê jî hatiye xwendin ev ya diha ji bo mubalexeyê diha Bel bel yuhibbûne yuhibbûne al-acile ve yezerûne al-axire. Belê. Belê. Taneka îla axirîhî. Seyda înterneta te înterneta te zeîf ye. Eger ku tu bêjî. Dê birînê jana. Ciyê xwe bi keys ke. Çawa baxlentiya vê ayeta ha heya? Wala ev e baştir. Ez çi bikim başka çare en ciyê ku ez başka çawa çêkim? Ê tu ka tu karî bigrî vekî jî. Ya çima ve huve ebleğu Seyda tu wî. Esas la qewluhu la tuharrik bihi lisaneke ila axirihi heta sona ayetê. Dûrî tu dû Seyda Seyda tu dûrî mîqrefonê Seyda. Ez xulam. Tu dûrî mîqrefonê ye xulamê te me. Gere tu li dengê xwe godarî kî. Gere tu li dengê xwe godarî kî. Heya tu li dengê xwe godarî nekî tu fehm nakî ha. Ê may bes e Sleymana Salê xeber de dengê wî çiqa gurr û geş e. Sleymana Weysî xeber de dengê wî gurr û geş e. Dengê te tu divê qe ji pişta kewarê de tê ha. Dengê te ji pişta kewarê de tê. Bibêjin îttîsaluhu bîhî Yanî îttîsala li vê ayeta ha bi zikra qiyametê re min cîhetî min cîhetî hada litexellusi minhu ila tewbîxî bi hubbil acîletî we terkil îhtîmamî bil axîretî. Ji cîhet haza ji vî cîhetê ha litexellusî minhu ji bo xelasiya jê ku mesela ez ê bêjim ev ayeta ha ila tewbîxî yanî mesela men'a însana Ah, hate birîn. Ê wala baş e deka ku bela pêşê re neyê baş. Internetê yanî ti ew keke me tê de nînê baz hatime derve jî dîs eynî şenî hûn yek. Kerem kî. Belê demek ewa ku deng tereng jî tê ji wê nekin bi hubbil acîletî yanî bi ji ecelê hes nekin Xwedê Teala tewbîxa me dikê yanî bê wilo nekin we terkil îhtîmamî bil axîretî Û ku însan vêce terka çi dike ku onemê muhîm bûnê nadê axiretê, Xwedê Teala ji bo vê nake çi dike? Tewbîxa însan dike. El wechu Ana tam rûnişte, ana tam îbaretun anil cumletî. Tam rûnişte ana tam çêbû. Min cîhetî haza, belê. Yanî di vir de dibê çilo baxrentiya vê ayetê bi behsa qiyametê re tê kirin. Îtîsala wê çawa pê çêdibe? Belê. Îde dibê dibê qultu îttîsaluhu bihî, îttîsala vê ayetê bi zikra qiyametê re min cîhetî haza ji vî cîhetê hanakê li texelusî minhu île tewbîxî bi hubbil acîletî. Ji bo ku di ayetê de mesela zê bêjin ku Xwedê Teala tewbîxa însan dike ku dibê ji ecelê his nekin û dibê mesela terka axiretê ku onemê muhîmbûnê bidinê de me însan dibê me vê jî nekin. A dibê ji bo vê nake, mesela îttîsala wê nake ya vê ayetê bi zikra qiyametê de. Yanî eslen dibê fenqul te ca xeyr mutabiqun li sualî. Yanî mesela tîbî dibê ev mesela cewab û sual ne mutabiqê hev bin a. Ca wê ne ji ber we me. Mele. Ana ji we re tam çêbû gelî hevalan. Ê çêke a tu çima lê seyr jî tu çima lê seyr jî dimînî? Dibêj belê. Seyda bêje Seyê min Weysî. Bira Seyê min Weysî ka bibêje tu bê çi? Ya serê pirengî xeberdan heye. Îca. Bizan me çi dibêje yanî pinkî zor dike. Pinkî zehmet dike. Çawa? Dawiya TV dawî de ewliya dibêje. Divê ve tehrîruhu ennehu teala lemma zekera red'ahum bi qewlî kella bel tuhibbûnel acîlete ve tezerûnel axîrete eqebe zalike beyane husnî aqîbetî hubbîl axîretî ve sûî mexebbetî hubbîl acîletî. Yanî keyfe yezerul aqilu misle misle meserretilleti leyse dunaha şey'un bedelen min hazihi'l lezzetil hasisetil deniyeti. Ey keyfe yunaddaru vechuhu bihâze surûri ve wera'ehu zâlike surûru. Yanî divê kî yewasê de viya bibêjin, xulase ev. Xwe dirêj dike li serê. Îca divê ku tu bibêjî îtîsala la tuherrik bî lîsaneke bi qiyametê re çi heye? A divê qultu îtîsal û îtîsala qewlî ku divê la tuherrik bî lîsaneke bîhî bi ewê ve bi qewlî gotiye îtîsala bi qewlî behsa qiyametê ve min cîhetî hâzâ li texellusî minhu Ji cîhetê ku ev ya ji xelasiya ji viya ye yanî xwe ji viya xelas ke, here îla tewbîxî, tewbîxa bi hubbîl acîletî we terkîl îhtîmamî bîl axîretî. Xwe ji vî xelas bike here bi bal tewbîxa hezkirina dinyayê û terka îhtîmama bi axretê, tewbîxa ji viya here bi bal tewbîxa wî de. Yanî di pêşiyê de jî zatî Ku di ayetê kerîme de welew elqa meazîrehu la tuh çi bû? Na ev nîbû. Pêşiya wî de ev hebû Seyda Bisekina. Kel Yuridul insanu liyefcure emamehu Yanî behsa wî ku qiyametê înan nake van tiştanê ka hebû behsa wî hawayî de û însan di ecelê de ye, di ecelecî ye û îtîsalek bi viya ve Xwedê Teala ji Pêxember aleyhî selatû weselam re jî dibêje kî yanî ê te ecelekirina di xeyrê de ye, ê vaneke ecela dinyayê ku nake 5 quruş, dîsa jî Xwedê Teala ji Pêxember re dibê ecele neke û tewbîxa evanê ku ji bo dinyayê ecele dikin tewbîxa wan. Ez wisa jê fam dikim. Belê derbas. Derbas be Seyma ku derbas. Wucuhun yewmeizin nadire ve el wechu Wel ibaretun anil cumleti aviya hinkî yanlişî ye. Çimkî ji bo ku di vir de wucuhun yewmeizin nadiretun roja qiyametê ehlê cennetê ku yanî mutezîle û Xwedê Teala ehlê cennetê Xwedê dibînin ev ya qebûl nake. Erê ev ya malî mezherê malî mezherê xwe da diba. Ji bo qebûl nakin, tînin wecihê îbaretê ji çi dikin? Îbaretê ji temamê bedenê dikin. Wel-wechu îbaretun anil cumletî û wel-nadîretu min nadretin neîmî. Halbukî nadretun neîmî ne, belkî ewanê ku li Xweda dinêrin, wecihê wan ji xwe parlax in, xweşik in, nûranî ne. Yanî bi wê manayê ev ye ji bo ku bi Na, na, ez ola min dibîye wisa nabêje, dibênî wel-nadîretu Koka wî ji vê min nedretin neîmî tê ha. Yanî ku ew nedretin neîmî. Ew min nedret, musade bike, ew min nedretin neîmî yanî xweşbûna nîmet, bolliga nîmet ne ev mana ye. Di vir de esas vana mutezîlî wela re ku dîtina Xwedê qebûl nakin. Ê ew ji. Ewana nika ji loma ku dibê kî nedret nedreta nîmet e ne ku nedreta wecih xweşik e, parlax e wecih li Xwedê nere. Dîqet bike, wecih dibê îbaretun anil cumletî ji temamê însan e. Tamam, ez olam. Sadece wecih e. Îtiraza wî îlâ rabbîha nazîretun a li ser wê dere lo. Wexta ku wucuhun yewmeizîn nazîretun, evê nazîretunê ku wexta ku bike nadreta nîmet, dike nadret nîmet îcar îlâ rabbîha nazîretun a li wê derê îcar tîne tişkî di nêka de dike xerec. Belê, cabira wî jî ew ji were, belê kerem ke. Tenzuru ila rabbiha xaseten la tenzuru ila gayri. Kerem ke Seyda. Belê ila rabbiha naziretun yanî tenzuru ila rabbiha xaseten got dimeyîzin li ber Rabbê xwe sada la tenzuru ila gayrihi bal gayrê Rabbê xwe ve bal çikî dî ve namezînê. Dê wehaza ma'na teqdîmil mef'ûlî got vir de naziretun ila rabbiha got mesela di vir de ez ê bêjim ila rabbiha muqeddemî ser naziretê kiriya. A di vir de ya binê ew divê ila rabbiha naziretun yanî sadece bal Rabbê xwe tenê ve dinêre. Ê ku sadece bal Rabbê xwe tenê ve bilêrin rûnanê ê tîne lê îtiraz ker bê bal Rabbê xwe ve dinêrin yanî mana wî ew e yanî emr û qumût sadece ji Xuda distînin. Ê mana wî ne wisa ye. Yanî a di vê derê de di teqdîma îla Rebbiya nazîretun de radibe dibe ser mezhebê xwe. Îla Rebbiya na sadece bal Xuda tenê ve dinêrin. Ê hema ne wisa ye. Îla Rebbiya na bal Xuda ve dinêrin. Ew teqdîm ne ji bo na. Nêrtina ku Xwedê dibînin ne wê manayê manayê. Kura ez binê îtiraza wî ew ê ana bêje. Tu ka dibere dewam ke belê. Nêrtina ama nêrtina dîtinê nîne yanî wisa mane nake. Belê belê kerem ke ca vêr çi. Dibê Ela tera îla qewlihî tu namêjê li ber gotina Xweda be dibê îla Rabbîke yewmeizînil musteqer qirara temamê mexlûqa bar Rabbê te be ya Muhammed îla Rabbîke yewmeizînil mesaq mesela Got vî sûretî de dibê bar Rebbê te be wê rojê sewqa insana wê tew herna bar Rebbê te be. Îlallahî tesîrul umûr temamê îşê insana dizîvirine bal Xweda be. We îlallahil mesîr û vegera insana teva bal Xweda be ya. We îleyhî turceûn û rucûa temamê mexlûqa bal sada bal Xweda be ya. Aleyhî tewekkeltu we îleyhî unîb, bêje min tewekkula xwe, min xwe sparta Xweda sada we îleyhî unîb, sada rucûa min, vegera min bal Xweda be ya. Dibê keyfe delle fîha et-teqdîmu ala ma'nel îxtîsasî, dibê di wanakê de çawa muqeddembûna mef'ûlî li serê li ser mese fi'lê, got mese ez ê bêjim ma'na îxtîsasê, ma'na sadebûnê didê. We delalet kiriye yanî. Çawa di vana de ji bo îxtisasê ye, di vir de ji bo îxtisasê ye. Di vir de ji bo îxtisasê ye. Îxtisasê, belê. Wa ma'lûm enhum yenzurûne îlâ eşyâ lâ yuhîtu bihâ el-hasr. Û beliya ku mesela ev mexlûq yenzurûne îlâ eşyâ ez meyjêne bal çişt nebe lâ yuhîtu bihâ el-hasr. Yanî ku mesela civandin wana îhate nake. Yanî hingî zehf in nayêne bi hev cemeh nabin. Yanî gelek tişta dimeyzên. We la tedxulu tehtel ededî û nakevne bin jimarê de jî. Fî mehşerin ev li ku dê? Li erda heşrê yectemi'u fîhil xelaiqu kulluhum. Çiku temamê mexlûqa di vê mehşerê de dicivin, cemeh dibin. Êyî de zehf in ne ê hesr we îhate dike û ne eded, mesela ez ê bêjim dikevine bin ededekê. Na na ez olan. Yanî însan wê rojê ew qa li tişta dinêrin, ew qa li hev dinêrin ku ev ciyê ku lê dinêrin nakeve binê hesrê. Xweda li Xweda tenê nanêrin. Li Xweda tenê nanêrin. Ê di vir de jî gotiye îla Rebbî îla îla Rebbî ya nazîretun. Sadece bal Xwedê tenê ve dinêrin. Ê demekî nihêrtin di vir de ew nihêrtin nîne. Ay wisa bi Xweda bêje ha. Ha. Belê. A dibê fe innel mu'minîne nazaretu zalikel yewmî dibê çunku mu'min tenê ne ê ku wê rojê dimeyizênin. Li'ennehum el-amînûne çunku ê ku emîn in di guwencê de ne ew in ellezîne lâ xewfun aleyhim ew ê ku tirs ser wan nîne mu'min in we lâ hum yehzenûne û ê ku nahezinî huzn jî li ser wan nîne. Ê îde ji bo wê yekê, ji bo ku di guvencê de ne di emîn de, ê ku karin meyzênin sada kî ne mu'min in. Ê fe îxtîsasuhu bî nezerîhim îleyhî, îde xusûsiyeta meyzandina mumina sada bal Xuda ve, lew kana menzûren îleyhî muhalun. Eger ku sada ciyê menzera we ev tenê bê, ev na ne mumkun e. Yanî çunku xwe di gelek tişta dimeyzênin, ne sada li Xwedê tenê dimeyzênin. Îde nexwe fewecebe hemluhu ala ma Na na, ez olan, deqekî wisa nîne. Fe-îxtîsasuhu bînezerihim îleyh, xaskirina Xweda bi nihêrtina wan bi bal Xweda va, lew kane menzûren îleyhî mehalun, ku em bêjin nihêrtina Xweda jî mehal e, li Xweda nayê nihêrtin, ew çax em ê çawa bikin? Fewecebe hemluhu ala me'nen, em hemil bikin ser me'nekê ku yesihhu me'ehul îxtîsasu, ku ev ê îxtîsasa anê bi ser he. Yanî yanî sadece nêrtina li Xwedê. Ê sadece nêrtina li Xwedê nabe çunkî ji xeyrê Xweda jî tiştê ku li wan tê nêrtin hene. Ew çaxê em ê çawa bikin? Ji bo vê îqtîsasê çêbibe em ê rabin û Xweda jî ji xwe nayê nihêrtin lê li gorî li gorî Zenaşê û Xweda jî min ne mimkûn e ku lê were nihêrtin. Wellezî yesluhu me'ehu en yekûne min qewlin nasi ene ila fulanin nazirun ma yesne'u bî yanî turîdu ma'ne tewaqqu'i we recai yanî ne ku tu li Xweda dinêrî yanî li Xweda dinêrî nîne li nîmetê Xwedê dinêrin demekî. Loma ku tewîl dike bi nedret neîm dibêje. Ez zanim tu pêşî çû yer qey ez ez ew ez wê de tê tê zanim ha. Belê. Tamam ew Belê. ew tam açıklama Tamam. Kerem me ev kelîme. Wellezî yesihu me'ehu en yekune min qewlin nas ya got sehîha got manaya xusûsîyetî em jê derbixin ji gotina însanê got dibêjin ena îlâ fulanun nazirun ma yesne'u bî ez meyzên ba filan kes me ka wê çi bikê ji min. Yanî elê dimeyzênim sibe min meyzanayê ka wê çi bikê ji min. Yanî mana wî ew e, yanî filankes di heqê min de yetkîlî ye. Yanî filankes di heqê min de ka ew ê ew ê çi qerarî bide a mana wî ew e wisa bibêje. Ha. Erê lo mesela wextê însanekî mezin yanî yekî dimeyzênê mana ku wê çi bikê ji yekî. Yanî wê çi emrî li yekî bike, wê mesela çi bêje ji yekî re hem însan wê nake wê çi çêbibê, wê çi were ricakirin ew tê mane xwestin. Yanî turîdu mane tewaqquî we recayî wê çi çêbibê, wê çi were hêvîkirin. We minhu ji vê nake ya ku nazir mana tewaqquî û recaya qewlul qailî gotina şairî ku dibê we îza nazertu îleyke min melîkin dibê wextê we îza nazertu îleyka dibê zemanê ku ez meyzên ba te va min melîkin ji teref milûkî va milûk li te meyzênê Na na ez zoran min melîkîn yanî bir milûk olarak a yanî wekî milûkekî ez li te binêrim min melîk min melîkîn yanî milûk olarak ez li te binêrim a. Belê. Wel behru dûneka mesel behr jî pişt te re pey te re bê. Behr jî ji te kêm e. Yanî behr jî di camêriya xwe de ji te kêm e. Belê. Wel behru belê. Û behr jî kêmî te bê. Ha? Yanî behr yanî ehaduma el behru beynî we beyneka. He? We sanî enne el behra. Îza nezertu îleyke zîdtenî nî'am. A cewaba îzah dike wê derê. Wel behru dûneke yanî ku behr ji te kêmtir e wekî te camêr nabe. Wek ku te camêr nabe zîdtenî nî'ama mesela tê zêde bikê ji min re nî'met e yanî şerefê û mesela nî'meta tê zêde bikê ji min Yanî re. wextê ku ez ez bi vî çavî li te binêrim tu jî nî'metê xwe zêde dikî li ser min a. Belê. Belê. Ay demek ki di vir de nezer mana. Mana nêrtin min e, mana tewaqua nî'metê ye. Yanî ka wê çi bikê. Belê. Belê. We semî û got min nezer mana mesela ez ê bêjim tewaqu û rica hatiye ê we semî'tu serwiyeten mustecdiyeten bi Mekkete wexta zuhrî dibê hat semî'tu dibê min se'h kir pîrekeka got geriya li Mekkehê wexta zuhrî wextê ya îsnayê nîvro da hîne yuxlequ nasu ebwabehum wextê ku insana deriyê xwe qefle dikirin asê dikirin We ye'wûne îlâ meqailihim dihatine bal cihê qeylûletê ku ji xwe re razin îstîrehet bikin. Teqûlû wê pîrekê digot, wê pîreka digot digeriya li devê derî, Uyetnî nuweyzîretû îlallâhi we îleykum. Yanî uyetnî yanî hat û çavê min nuwezîretû îlallâhi dimeyzê min bal Xweda û îleykum bal we be ku mesela qencî me bike. Uyeynetî Uyeynetî yanî her du çavkokên min. Uyeynetî. Min her du çavkokên min her du çavên min. Nuzeyretun îlallâhi ve îleykum. Yanî tewaqua tewaqua bi bal we bal Xwedê me dike. Yanî tiştî. Bal Xweda û bal we ve ye. Belê. Yanî hêviya min ji we û ji Xweda ji Xweda û ji we ye. Yanî weko ku mesela ez hêviya qenciyê dikim ku ez digerim û qencikê min bikin. Belê. Wel-ma'na, manayê nake ennehum la yeteweqe'ûne en-ni'mete wel-keramete illa min rabbihim. Yanî waqe nabe ni'met û qencî illa ji teref Rabbê we ve ew danî. Ennehum mu'min la yeteweqe'ûne. Yanî mesela beklemîş nakin ku qencî werê, ni'met werên û wel-keramete qencî illa min rabbihim, illa ji teref Rabbê we ve, ji teref Xwedê ve. Got ji xeyrî wî pê ve kes nikarî ni'meta û qenciyê bikê. Kema kanu fi dunya bê çawa mumin hebûn dunyayê de la yexşewne neditirsiyan we la yercewne illa iyyahu û hêvî jî nedikirin illa ji Xwedê dikirin. Yanî sade ji Xweda ditirsiyan û sade ricaa wan hêviya wan ji Xweda bû. Wel basiru eşşedîdul ebûs Basir kîjan e ew ê ku zeh madî wî nexweş e, madî tirş e. Welbasilu eşeddu minhu, basil vêce ji basirê deha şiddetlîtir e, deha madî kirh e. Welakinnehu, lakin ev mesele basil, ğelebe fişşuca'i îştedde kuluhuhu, yanî ev basir însanê ku qeherê wextê ku wilo kê çav rûyê wî na wilo suxr dibin, mesela ji wê re hatiye gotin, ji wê re tê gotin basir. Tezunnu yanî teteweqe'u yanî gotî werê kirin en yuf'ele bîha ku werê kirin bi însan fi'lun huwe fî şiddetihî kirineke wilo ku wilo dijwar e we fesaetihî bi tirs e qatira yanî dahiyetun teqsimu qefa feqare zehrî tirseke wilo ku hestiyê pişta wî bişkênê bel kemiyê wî nake bişkênê. Yanî tirseke wilo. Kema teweqeatil wucuhun nadiretu, bê çawa waqe bûye ew rûyê ku rohnî bûn, en yuf'ele bîha kullu xeyrin, bê ku werê kirin bi wan mesele wucuha çiqa xêra ku heya, bê çawa ew nakê mesele dixwazin, ev ê dîtir jî wilo hingê ditirsin û dibê wê hestiyê pişta me bişkê, ev ê neqenc. Kella. Mesela elhasil ev ya bêjin Yanî Zimexşerî nazîretun mana teteweqew mane kirin û ji nêrtina bal Xwedê re ew nekir, bi wê de neçû, ê me jî ehlê sunnet jî nazîretun û nazîretun yanî roja qiyam ew kir di cennetê de ehlê cennetê ewa dîtina wan ji Xwedê re ye, Xwedê dibînin, cemala Xwedê dibînin ama keyfiyetekî tê tune. En ni'meta mezin Got Xwedê Teala li mumina dike cennetê de got nûr û cemala xwe nîşanî wan dê. Nî'metê mezin cennet e, ji wî mezin rîda Xwedê ye, ji wî mezin dîtina Xwedê. Belê. Kella yanî men'a bibin got hûn îxtiyariya dunyayê li ser axretê dikin. Îza belagatit teraqiya wextê got rih dikê Wela wela tu zanî pir e. Dixwazî bes e li heya birano. Bes. Bes e bes. Esabekumullahu xeyrên kesîran.